Guhdar û şopînerên me hêja da ku em van pirsan ango van mijaran bi hev re gotûbêj bikin. Niha me mêvandariya mamosta Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kiriye niha li stûdyoya Rêbaza. Mamosta Newaf tu bi xêr hatî. Bê spas, silav û rêz ji bo te û hemû karmendê ARKê û ji bo guhdaran. Mamosta Newaf em ê ji doseya ya me dawî behsê kirî, doseya hîn ku niha doseya şehîdbûna Emîn Îsa El Elî di zindanên PYD û Qesedê de hîn ev dose vekiriye, raya giştî li dijî PYD û siyasetên wê gur bûye. Yanî hîn ev dose vekiriye, tawaneke dî, doseyeke dî niha li bajarekî dî Rojavaya Kurdistanê hatiye vekirin. Ew jî bi heman şêweyî ciwanekî Kurd bi navê Mihemed Silêman hatiye revandin, hatiye eşkencedan. Ev şêweyê ku PYD di va demê dawiyê de li dijî ciwanên Kurd, li gelê Kurd bi kar tînê çiwa tê dê? PYD çi ji ciwanan dixwaze li Rojavayê Kurdistanê ta ku bi vî şêweyê hovana wan direvînê eşkence dide? Spas. Wela bi wî biraderî re derket ê Kobanê got pkk. Ez jî eyn tekez dikim ne PYD ye. PYD Bê qerar û bê biryar e. Qerar qerara pkk ye. Qerar qerara kes naye ne diyar in, ne li ber çav in, paş dîwaran in. Wek bi erebî dibêjin eşbah in. Êgo ne xuyanî û ne diyar. Êgo xelkê me û miletê me wan nas nake. Ew in ê ku xwediyê qerarê û biryarê bi rastî jî pkk ye û bi rastî jî tiştê ku anha bi serê vê xelkê me dibe û miletê me dibe û em tekez dikin û tekîd dikin ev metirsiya ketî di zikê xelkê de xizmet ji dijmin re tê kirin xelkê me serê sedî ji hemû penaberê ku ji dervî Sûriya Kurdistana Sûriya derketine Û devera ku desthilate pkk lê derketine serê 95% ji ber metirsî û ne tu gerentî li ser hal û milk û emlakê wa û nefsa wa û şexsê wan tune heta derketine. Ji ber vê yekê Gerek her wextî jî û em berê jî dibêjin û xelkê me jî anha ew kesê ku berevaniyê di ber vê îdarê dikin, ev îdara ku vî karî dike dijmin xirabtir e. Tiştê ku dijmin nikarîbû 60 salî bike ewan bi serê xelkê me kiriye. Hem Miletê me ma kêm netew, hem miletê me texyîr demografî ewa ku anha hinek rewşenbîr ji xwe em berevaniyê di ber kesî de nakin, grûpên çekdar ê ku li aliyê îtîlafê bin, heger ê di aliyê koalîsyonê bin, heger ê aliyê Tirkiye de bin, çêkirine tiştekî gelekî hindik e a ku bi destê Kurdan ser serê miletê me çêbûye. Mixabin heta kengî em ê bi vî rengê hanê wê hinek anha derkevin belkî anha jî hinek bi xebera bikin û êrîşî me bikin bes a rastî û diristî ev e û a herî xerab û xelk nema yanî berî çend roja ji bo rehmetiyê Emîn em dîsanê li ser vê ragihandinê bûn me got anha her yekî di mala xwe de Di hundirê xwe de metirsiyek mezin li balê heye, gelo kurê wî yê berî pênc sala û berî şeş sala girtiye ka rewşa wî çi ye, çarenûsa wî çi ye û heta kija ye. Mixabin ne wek şiklê dewleta ye, tu miheniyet û tu tune ye. Yek li vê dê biryarê didê û dibêjê şaş e, ela esas xwediyê qerarê ye heger ew ê ku gava dî dayika Fuad bangewaziya wê jê re didê dibêje şaş e bes nikarê tiştekî bike. Ew ê ku bi erebî dibê la hewle lehu wela quwe wê çi bike yek nikaribê tiştekî bike wê nikaribê ne ji xwe re bike ne ji xeyrê xwe re bike. Mixabin cihê mixabiniyê bi rastî û evaya heta kengî îcar hinek em ê mecbûr dibin wexta ku em Dibêjin îcarê em anha hewarê bigihînin ela esas kurd in, ela esas bi navê kurdîtiyê îca em hewarê bigihînin weke biraziya Fuad anha îro roj hewarê digihînê Joe Biden, digihînê dewleta dinyayê dibê werin bi hewara me ve ji ber zilm zewîl qurba. Zilm zewîl qurba ê ku xwe dike kurd û navê kurdîtiyê. Wextê em dibêjin tu kurdîtî. Ne di armancê wan de, ne di doza wan de, ne di xwestekê wan de tune, xelk bi çawa hûn dibêjin, ma em çi dikin naxwe? Tu çi dikî? Tu tu te çitê ku te kiriye dijmina bi serê Kurdan nekiriye. Ne li Tirkiya çêbûye û ne li Îranê çêbûye û ne li Iraqê çêbûye. Ecêb çêbûye. Bi vê wed'ê ku anha îro roj di vê wextê anha de di vê dema niha de di wextê ku xelk hemû lê vegerê ji xwe re çêdikin îro roj tiştê ku berî van rejîmên tendrew van rejîmên şimûlî tiştê ku bi serê miletê me dikirin paş 20 sala îro roj daw dikin ku wextê ku hêvî û umîd cem xelkê me çêbûne em îcar deriyê dadgeha û mehkema ji wan em zimar vekin îro roj miletê bi navê Kurda bi vê ecêbê bi serê miletê me. Baş e mamoste Newaf yanî xelk îda bêhêvî bûye ji yanî ji tevgera kurdî ji ji bang bangên ku berî niha kirine ji bo zarokên xwe ta ku Biraziya Fuad bi îngilîzî gotiye yanî dayika wî bi zimanê kurdî banga xwe kiriye banga eşkerekirina çarenivîsa kurê xwe dike Biraziya wî zimanê îngilîzî bû ji ber çi yanî bi kurdî nexwendiye erebî nexwendiye bi îngilîzî xwendiye gelo yanî xelk îde bêhêvî dibe ji bangê xwe? Wela ez dibêjim ji xwe heqê xelkê heye bêhêvî bibe ez yek ji wanê ku hevjîna Fuad hatiye cem min, hatiye ofîsa min berê du meha belkî hatiye ba min ji min re dibêje bi hestekî gelekî bilind bi şiûrekî gelekî bilind ji min re dibêje dibê ez hatime tu ji min re eşkere bikê heger bi seda miletê me û keç û xortê me şehîd çûne heger jiyana xwe ji dest daye me ji me re bibêjin. Bera tirbayû nîşan me bikin. Heger na û na sed salî hukm kirine bera telefonekî ji me re vekê bela ne nîşan me bikin wek dayika wî gotî bera telefonekî vek em dengî wî bikin heta hukmî wî xilas bê nesîbê me di hev de hebê wê derkevê. Yanî heta anha çarenûs ji min re got û min jî dengê wê gihand gelek kes de. Heta nî di alîkî dî de got du kes henin anha şahid in li ser Veguhêza Fuad ji Dêrikê û hetanî Navkurê, ji Navkurê hetanî Çirkînê û ji Çirkînê hetanî Tilkoçer me ev jî gihande berpirsan, me gihande Encûmena Niştîmanî mixabin heta anha tiştek nebûye. Xelk heqê xelkê heye bi hêvî bibin. Ez anha gazinda ji pîreka hevjîna Fuad nakim wextê ku ji min bê hêvî bibê ya ji xeyrî min bê hêvî bibê û ji ber vê yekê jî paş ev tiştê ku anha derketiye heger rastî û duristiya wê heta kija asta bê astê bê tiştê ku mamoste Bişar gotiye di daxuyaniya ku derketiye ew daxuyanî jî nerîna min de Ez wek ez ji Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê me, Encûmena Niştîmanî Kurdî me, ez li gel vê encûmenê me, ez heta anha pabend im pê re û ez heta anha jî biryara wê re me, bes ez nabînim li gorî hêvî û omîdê xelkê ye di vê asta anha de gerek zûtirîn wext çareserîk bibe, çarenûsek bibe, xelk zanibin bi çi dikin. Ji xwe em anha em dibêjin deh kes girtîne, Bes xelkê ku ême em ne bi wan wan nas nakin. Hinek jê jî naxwazin bibêjin hêvî û omîdê wan hene belkî di rêke dî re di paş dîwara hingî xelk tirsiyan in, hingî xelk hesaba dikin derkevin wek çawanî paş 36 roja rehmetiyê Emîn xelk û elam û ragihandin pê hesiya paş jiyana xwe li dest da. Yanî gelek xelkê me hene gihane Astekî gelekî asta xerab e bi rastî jî tiştekî a din a ku xelk bêhêvî bû omîd bûne ev xwekirina îdare xwekirina desthilat nimûna Kurda dibêjê dibê cihê ku xerab be cara ewil destê xwe têxê de gerek cara du destê xwe nexê de sedê cara Dara û soz û ew her wextî jî li cîkî dibê. Li cîkî yek îdane dike sûtandina baregeyê meclisê dema çûyî de û yek jî diçe sûtîne û em nabînin ka ev ya çawa tewanbar bû, çawa mehkeme bû, çawa lêkolîn pê re bû kes nizane. Û her wiha jî Ev tiştê ku îro roj dibin bi rastî tiştekî gelekî xirab e û tê xwestin. Tê xwestin ev gotinê dayika Fuad û êgo dayika Emîr beriya anha û êgo pismam û kuramê birayê me yî ku êgo pîreka Ebdulxefar evana hemû gerek em hemû xelkê me her yekî xwe bibînê xwediyê vana ye û bi vê ji vê astê bilindtir û ji vê sewiyê bilindtir jî em doza çarenûsa wan bikin zûtirî wext. Baş e mamosta berdewamiya revandina endam û kadrên ENKS'ê, hevdemî hewlên berdewamkirina danûstandinên kurdî-kurdî ji aliyê Amerîka ve, yanî herî dawî berî di sêzdehê mehê de Feremez Ebdulkerîm Hecî Ebdê, endanê endamê Encûmena Şaxa ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Dêrikê, ew jî careke din hatiye revandin. Niha jî çarenivîsa wî ne diyar e. Serkirde Hoşeng Simgimor tekez kir ku Sîpan Hemo yanî berpirsê îstixbaratên PYD bi xwe jî li gel grûpa çekdar ya ku girtibûne ser bi ofîsa wan mekteba wê otombêlan li Dêrikê jî gotibûn divê yanî werê ji me muracea me bike lê piştî çûwe desteser kirin yanî binçav kirin. Ev ev yek çawa tê şirovekirin? Di demekê de ku Aldar Xelîl, serkirdeyên PYD'ê her dem yanî topa xwe tavêjine alî ENKS'ê dibêjin ENKS'ê naxwaze ev danûstandinê kurdî bi ser kevin, rêgirî lê dike. Li aliyê dî yanî ev qas tawan, kiryar, binpêkirin di dermafê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, gelê Kurd, ciwanan, zarokan tên kirin. Ev çawa tê şirovekirin mamoste Nawaf? Walaî min ez ji xwe dibêjim Carek û du car û sê car û çar car evê te gotin gelek tiştê wiha çêbûnin. Encûmena Niştîmanî Kurdî ji alîkî de ji xwe pabend e wek stratîciya xwe dibînê mala Kurdî û hîwara Kurdî û yekrêziya Kurdî di bin gerentiyê Emerîka de elesas dewletek wilo mezin û wew li ser ku gerek gelek bêbawerî û çêbûbû Hewlêr yek û Hewlêr dido û li ser ku ev qas tiştê ku nihate hejmartin tiştê ku dibin nebawerî çêbûbû. Bes di nerîna min de, di dîtina min de ji xwe ev rêveberiya navê xwe kiriye rêveberî, navê xwe kiriye desthilat, ne bi şêweyê dewleta, ne bi şêweyê desthilata, ne bi şêweyê rêxistinî teamil bi xelkê me re dike. Ji alîkî ve yek dike êdî dibêje wela gerek nekira wek beriya anha jî min got. Di aliyê din de wek Encûmena Niştîmanê Kurdî bi rastî ji destpêka ku navê xwe kirine şoreşa Rojava û a desthilat û bi alîkariya rejîmê û tu muşkile jî li ba wan tune her saetê ji alîkî xwe biqulpînin alîkî ya ji deverekê lingê xwe bavêjin deverê dî tu muşkile li ba wan bi vê teamulê dikin. Ê me jî wek ku Kurd em dibînin miana xelkê me îro roj li vê dê em bêjin xwezî me karîba dibêjin Kurd dibêjin riya çûk. Me riya çûk ji xelkê xwe re bidîta ji bo vegeriyana devera xwe ji bo xatirê belkî ji vê miana penaberiyê û vegeriyana û ev pêşerojê de çarenûsa Sûrî ya çareseriya Sûriya xelkê me ji derve bê miletek erdek bê milet wê tu mafa bi cî bi cî neynê lê mixabin ez karim bibêjim PYD bi vê Eqliya xwe ya tiştekî wê tune ji bo kurdewariyê û kurdîtiyê wek ew dibê em dibêjin daîrte tebaşîr ew diya rastî û diya nerastî û ew zaroka ku ketî di wê xelekê de û her yekî destek di destê me de ye ê me bi rastî vê teamulê bi me re dike dilê me bi Kurdistanê re ye dilê me bi xelkê me ve ye divê me miletê me ye. Yekrêzî armancê me ne, lê mixabin ê wan tiştek li ba wan tune û her wextî jî yekî wek Aldar Xelîl derdikeve. Lilesef, mixabin, ez dibêjim mixabin, yanî zimanê wî ji xwe hevalê wî ye û xelkê me jî bawer dike nabêje ka te îro ev got û doh te paş wê çi çêbû, ka te çi kir. Yanî baş e ez tişta bawer dikim, tiştê tu dibêjê tu pabendî û tu wayî tu wayî. Bes baş e ma tu. Rêkeftinê dikê, tu diyalogê dikê, maqûl heye tu endamê bigirê. Eva ya şert û merc e, eva ya bi erebî dibê yek ji muqewimatê danûstandinê ne. Nabê bawerî û sîqet û ev ya kes napirsê weke ino îro got û sibê xelk lê napirsê. Cihê mixabinê bes ê min ez dibêjim dawiya wê rastî her rast e. Û Encûmena Îçtîmanî Kurdî û miletê me xwediyê heqiyê û rastiyê û gerek PYD jî ji xwe re sûde û dersê bigirê ne ji Seddam xurtir e û ne ji Şausesku zor destir e xurtir e û ne ji va qas enzimê şimûlî ê ku guhdarî li milet û xelkê nedikirin û miletê xwe nedikirin paşeroja wan bû çi? Ez dibêjim dawiya wê a rast miletê Kurd e, Encûmena Îçtîmanî Kurdî hîna li ser xeta xwe ya rast e û sika xwe ya rast e. Baş e mamoste Newaf di vê dema dawiyê de bi taybet piştî eşkerekirina tawana dermafê Şehîd Emîn Îsa El Elî de hatî kirin, piştî vê tawanê, piştî vê kiryara kirêt Êdî raya giştî tev gur bûye li dijî PYD'ê. Niha jî malbatên girtiyan, malbatên kesên mînçavkirî metirsiyeke gelekî mezin ba wa dirust bûye. Çeren vîsa zarokên wan wê çawa bê mamoste Newaf? Yanî wekû enekesê wa. Wala ez dibêjim çerenûs gerek zûtirîn wext. Çi divê were kirin daqina yanî divê xelkê rehet bê. Divê xelkê aram bê yanî gelek tirsin xelk. Lijnak bê alî. Çê bibe û derbas bibe û gerek anha Emrîkî ser serê wan dextek û fişarek bibe, divê lijnak zûtirîn wext çê bibe ji dewletê dinyayê ji UN bê û lêkolînek rast û dirist çê bibe û her yekî çarenûsa wî bê xuyanîkirin û îltîzama xwe kesê ku bûye sedem Tawîdê bê, bi xisaretê bê, bi girtina bê, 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 bê sûc bê, bê tawan bê. Evaya hemû jî gerek zûtirîn wext û gerek em Encûmena Niştîmanê Kurdî û her yek ji me, ji rewşenbîra, ji nivîskara, ji çalakvana, ji xelkê me xwe bibînin berpirsyar. Weke Encûmena Niştîmanî Kurdî, weke malbata van xelkê gogirtî xwe bibînin weke wan, ji ber ku heger îro ew bin, sibî duh bû, ev pênc sal e Fuad bû, îro du roj e hevalek ji Kobanê hatiye. Berî meh û nîvekê yek Emîn hat, ê di hat, ê di û ev zincîra hanê berdewam e, gerek her yekî ji me Xwe bibînê berpirsyar û pabend di vê mewzûayê. Rast e mamosta, ez dixwazim amaje vê bikim. Yanî piştî tawana dermafê Şehîd Emîn, yanî heman şêweyê, heme nêzîkî wê ye, dîsa li Kobanê jî dermafê ciwanê Kurd Mihemed Silêman hate kirin. Dîsa revandin, eşkencedan e. Yanî di rewşeke normal de çiwe dixwazin dibêjin gelkî nexweş e, eşkence dane. Diyar e wekû tekez dikin malbata wî ne. Li aliyê dî jî yanî Ebdulxefar bavê Mehro eva eva zêdeyî du meha ye, nêzî du meha ye hatiye revandin. Heta niha jî çarenivîsa ne diyar e bi bê tu guneh. Niha jî li Dêrikê Feremez jî hatiye revandin. Yanî xelk îde dipirsê mamoste Newaf. Heta kengî ev binpêkirin wê di dermafê gelê Kurd de, dermafê çalakvan û siyasetmedaran de were kirin. Encûmena Niştimaniya Kurdî yanî herdem ev kiryar şermezar kirina, daxwaz ji aliyê Amerîkî kiriye wekû sponsor sînorekî jêr deynê. Ji ber çi Amerîka sînorek yekcarî ji van binpêkirinên PYD'ê re nadînê? Wala sînor ji xwe divê bê danîn. Bes sînor ji xwe mixabin. Ev desthilat xwe dibînê bi qewet e û bi çek e û û bi îstixbarat e û bi bi Encûmena Niştîmanî Kurdî bi riya aştiyane. Bes ev riya aştiyane ew a rast û spasiya Arkê dikim bi taybetmendîk bi rastî jî bi hestekî gelekî bilind her êş û azarê heger radyo bê û heger Rêbaz News û hemû bi rastî bi hestek gelekî bilind û meşairê vê xelka hanê ragihandinê dike tiştekî rast e û dirist e. Hêviya me ew e ev arîkar bin partiyên Kurdistanî. Arîkar bin bi we re, bi me re, bi Encûmena Niştîmanî Kurdî em karibin vêna bikin, zêdeyî vêna û em dengekî bilind bigihînin dinyayê û xelkê û dewletê zilhêz û ê xwedî bandor di hundirê navça Sûriya de û ser serê wan Emrîka û Rûsya, gerek em bi rastî bi riştek gelkî bilind Em em karibin karekî bikin. A din ez dixwazim yanî bibêjim mixabin yanî ev evê tên girtin nema em qebûl bikin hincetê wan. A dibêjin siyasetmedar e hemû siyasî ne. Fuad siyasî ye, Emîr siyasî ye, Behzad siyasî ye, hemû siyasî ne. Hemû girtiyê li ba PYD'ê siyasetmedar in. Û hêviya me û em nema xelkê me bawer bike ji wana û Ebdulxefar ji bo siyasetê endamê Komîta Xwecihî ye a Encûmena Niştimanî Kurdî a Çelexe ye. Nabe ev hemû her kurdekî tê girtin ji aliyê vê îdarê siyasî ye. Ew çirokê wan wela tiştekî dî heye a tiştê dî dibê karin ser telfizyona bibêjin wek ku anha li Kurdistanê dibê doh bû grûpek girtin xelkê ku muxedîrat e rimzan çi eşkere derxistin ser telfizyona wê tehqîq kirin gotin ev in. Bera wê çaxê bibêjin ji bo xelk zanibin. Mixabin ez ê vê bibêjim bes ez ê bi rastî şewat bibêjim. Ez yek ji wan ê girtiyê rejîmê me, çar sala ji emrê xwe dibê, ez ji bo nifûsa ecaniba ê ku bê bê nasname ez ji bo wan ketim hepsê de û me digot jî em ji bo nifûsê hatine girtin. Ewa wê çaxê vê PKK ku ana va qaskara dikir digot Partiyê Kurdê Sûrî hatine li bendî nasnama Sûrî dawa nasnama Sûrî dikirin. Ji me re digotin tuhma wa ji me re digot hûn dixwazin dewleta Kurdî çêkin. Em gewre dikirin, em mezin dikirin. Em mezin dikirin û tuhma me mezin dikirin. Mixabin evana siyasiya digirin û tekoşera digirin dikin qaçaxçî û dikin nebe. Bi rastî yanî cê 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 daxê ye bi rastî ez ez nikarim zêde bêjim. Mamoste navçekî dî jî heye yanî eva saleka yanî eva çend sal wiha dikilê bi taybet îsal. Yanî gelek mamoste li Dirbêsiyê, li Girkêlegê, li Amûdê hatine girtin ji ber ku xwe yanî dewrê çi navê na dewrê minhac didan. Dem tulaba ê ku sefên habûn bekalorya bûn dinyak mamoste girtin yanî gelek dehan girtin. Desteser kirin xistine hepsê de û tirsandin ku divê dewra te nedin. Rêbaza xwendinê li ser xwendekaran bi zora xwe sepandine ya rêbaza xwe. Nehêl kes herê dibistanên fermî yê ku ê Sûriyê yanî ew dibêjin ê rejîma Sûriyê nehiştine xwendekar herin bi zora çekan. Di beramber de berî çend rojan encam derketin yanî beşekî berfireh ji zarwên serkirdeyên PYD'ê, Xwarzê Aldar Xelîl, zarwê Mistefa Balî, berpirsê xwendinê li Efrînê ê Rêveberiya Xweser heme Yanî bawernemeyên rejîma Sûriyê wergirtine. Ev di rûyî yanî di rûyek heye. Aliyekî gefê fişara li xelkê dikin dibêjin neçin ev rejîma Sûriyê ye nizanim çawa ye werin rêbaza me bixwînin, felsefeya me bixwînin bi zora xwe ser we disepînin. Di beramber de zarokê xwe dişiyênin ba rejîma Sûriyê dixwazin bawernameyekê bibin îtîraf pê hebe. Yanî ev jî sifkatiyeke bi gelê bi hişê gelê Kurd tê kirin. Ji xwe ez dikarim bersivê bi gotina vêna bidim. Ji xwe heger dewlet û xelk û kesayetiyê di dewleta de tiştê wiha dibin, rêzê ji bo xwe û ji bo miletê ku ew desthilat in ba wan rêzê bigirin, îstîqalatê xwe didin, xwe şermezar dikin, dibêjin em şaş bûn. Evana mixabin ji xwe guh tu guhdarî li xelkê nakin, bi qewetê û bi sîlah û bi eqlê xerab teamulê bi xelkê re dikin ev yek. A di dua sivkayiyê bi eqlê xelkê dikin. Yanî ez ê bêjim birêz Enwer Mislim yanî ewa ku daxistiye bi navê kurê xwe daxistiye bi keça wî ye kurê wî ye wî nivîsandiye. Ji bedêla wê gerek îtîzar ji xelkê bikira. Dawa lêborînê bikira ji van mamosta bigota wela em di heqê we de xelitîn me wek Me neşte zarê we herin me zarê xwe şiya. Me nehişt hûn hûn karê xwe bikin me zarê xwe şandin û ê me em anha va serê me û şûrê milet gerek ev bigotana wê xelkê çavê xelkê de mezin bibana wê milet bi mezinayî li wa bineriya. Lê mixabin ê ne mezin bê. Nikarê xwe mezin bike û ê biçûk bê dimînê biçûk. Bi vê eqliya ez karim dawiya wê de vê bibêjim bi eqliya îsaba teamulê bi vî miletî re dikin, bi desthilata xwe re dikin, bi xwe û malbatê xwe re dikin lilesef mixabin wele rêya rastiyê û ew ê diyar e ne hewceyê kes bibêjê ê min Ez dibînim heger piçik rêz ji xwe re bigirin wê dîrok rojekî bê wê di wecihê wan de bisekinê û xelkê di wecihê wan heger îro nikarin ji ber silta wan bibêjin wê xelkê bê wek çawa Şawsûsko xêrî wî dadgeh kirin xelkê wan dadgeh bikin. Belê gelek spas Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê got mêvanê Rêbaz News bûy. Gelek spas mamoste.